Fadıl Şeyho xelkê bajarê Kobaneyê 2014 de di 13 saliya xwe de ji ber çeteyên Daişê ji Rojavayê Kurdistanê direve û berê xwe dide Tirkiyeyê. Li bajarê Amedê bi cih dibe. Di destpêkê de ji bo ku xwe xwedî bike li hin cîhan kar dike. Di vê navberê de xwehînê zimanê Tirkî dike. Dûvre jî dibistana amedekariye bi zimanê Tirkî xilas dike. Serpihatiya Fadıl bi vê naqede di ezmûna zankoyê de beşa zimanê îngilîzî bi dest dixe. Vêga hê li zanîngehê xwendevan e. Lê beriya xaka xwe, bajarê xwe û hevaliyên xwe yên du xwe li Kobanê hiştiyê dike. Di sala 2014 da meha Eylûnê meha nehan da ez hatime Diyarbekirê. Piştî wê hînbûna Tirkî ji xwe diriya kar dabû destpêkê ez gelek karan da xebitîm. Li wir hinekî pêşket û pişt re min dibistan ji xwe xwend. Piştî dibistanê jî ez derbasî zanîngehê bûm cardin. Wisa pêşket em ê bi gelên perî. Herî û axa mirov ticarî bên weke ticî din nabe. Tiştekî gelekî taybet e. Ez helbet dixwazim vegerim wan rojên borî lê ew jî mixabin hinekî em bêjin gelek zehmet e. Gencê Kobanê demekî dersa muzîkê jî li Amedê dibîne û xoferî lêdana piyano, herbane û temburê dike. Car caran jî tevlîhin çalakiyan dibe û klaman distirê. Gencê Kurd ji ber nebûna derfeta aboriyê nikaribûye ji xwe re piyanoyek bigire. Lê dengê tembura xwe jî wekî piyanoyek ji xwe kêm nake. Mereka xwe a muzîkê jî wisa tîne ziman. Beşiya mamostetiya zimanê Englîzî ye. Müzik jî di sala 2015 da min li konservatwara Rem Tigranê dixwend. Nêzîkî sal û nîvekê min berdewam kir. û pişt re ji xwe ji ber ku hate girtin ez mecbûr mam ku em bêjin dev jê berdim dûrê kevim. Min berê li piyano erbanê û temburê dida. Lê ana destê min de tenê tembûr heye ji ber yên din em bêjin hinekî ji îmkanan û hinekî yanî çê nebû. Ogirê em çûne Megrûbî Şêxayê û tewavî Kadîgelîkê Kurd e keçik digo. Xeyala Fadıl yek jiwanek ku rojekê dîsa bajarê xwe Kobanê bibîne û li Ewropayê bijî. Lê belê ji ber şerê Sûriyeyê pasaporta wî nîne. Ji alî din ve jî hemwelatiyê Tirkiyeyê jî nîne. Ji bo vê yekê jî çûyîna Ewropayê jî wekî xeyalek dibîne. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.